Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî birayê Misilman, gelî guhdarê hêja, Xwedê me we tev da ji nezerê ji çava muhafaze bike Rabbî. Çavê hesûda, ji çavê neqenca, ji çavê kîndara, Xwedayê merev Xwedayê me me ji wan muhafaze bike ya Rabbî. Amîn. Ka îro em ê behsa nezerê bikin. Xwedayê Alemê di Quranê de wiha dibêje, Qul, Bibêje ya Muhammed, Eûzû bi Rabbîl Feleqî. Ez hefza xwe bi Xwedê, Qul eûzû bi Rabbîl Feleqî. Ez hefza xwe dikim ya Rabbî bi te ji feleqê, yanî ku sibuh û êvar ji hev tê qetandin. Min şerrî ma xeleqa, ew tiştê ku te xuliqandiye, şerrê wê ez hefza xwe bi Xwedê dikim ji çiqa tiştê ku şerrê ku te çêkiriya, yanî Xwedê çêkiriya. Wa min şerrî gasiqin îza weqeba. Ji şerrê wê roja ku diçê ava. Wa min şerrin neffasatî fil uqedî. Û şerrê wayê ku girêka didarin li ta waya û te di kêra de çêdikin, waya û te di başqe tiştê dî de çêdikin, di şa de, di nehla de. Waya di çi tiştê ku hebê çê bikê ez hefza xwe bi Xwedayê xwe ji wa tişta dikim. Wa min şerrê hasidin îza heseda. Û şerrê wa kesê ku hesûdiyê dikin heseda wa digihijê merev. Hesed, Hesed çi ye gelê misilmana? Dilbijandina. Dilê xwe tu berdê erebayekî, tu berdê haşa pîrekayekî, tu berdê haşa ez ji te re bêjim xaniyê wî, tu berdê erdê wî, zadê wî. Weya û te çi tiştê ku hebe tu çavê xwe bibijênê de ew tişt illa çav lê dikeve. Dêmek gelê misilmana di niyetê hesûdî hena, yek jê dixwaze ku ew mal jê re here ya di duwa dixwaze ku ew mal mihû bibe. Dixwaze ku ew xanî ê wî be, dixwaze ku ew xanî xerab be. Dixwaze ew ereba ya wî be, dixwaze ku ew ereba qeza bike. Werhasilî kelam, dixwaze ku ew erd û çandinî û nizam çi hemê ê wî bê ya dixwaze ku libik jê newê. Ha hesûd wilo ya. El hesûdu la yesûd. Hesûd ti cara têr naxwe. Avê behra berdê devê wî got tî bê têr naxwe. Ji wê yekê gelî misilmana Mê diya me Ayşe çi dibêje Xwedê jê razî bê, Qala qala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem bê pêxemberê Xwedê gotiye Îsteîzû billahî win hefza xwe bikin bi Xwedê ji çi fe innel eyne heqqun hefza xwe bi Xwedê bikin ji çava çimku çav heq hene. Wa in yekadu lezîne keferû le yuzlîqûneke bi ya nîzêke gox çav te bibê tirbê ya te bixê beroşê, berên bixê beroşê. Ya dibêje gelê misilmana çimku çav heq in pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ji Îbnu Mace hate rîwayetkirin. Gelê misilmana Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam Caferê kurê Ebî Talib yanî kurapê Pêxember aleyhî selatu weselam qehremanekî mezin bû. Yanî însanekî zehf şoreşvan bû. Yanî zehf herba de jêhatî bû. Maluma di Mûta Sewaşî de sencax sencaxa pêxember pê re bû aleyhisselam. Beyreqa herbê pê re bû. Heta her du destê wî jê kirin û ev sencax xiste ber sînga xwe de. Binê serê xwe xiste wê dê de. Gelê misilmana di wê dê de asê kir. Heta ku beyraqdarî kir heta hate kuştin. Şehîd ket. Xwedayê alemê şehadeta wî înşeallahu teala roja qiyametê bi xêrê bike, bi xweşiyê bike înşeallahu teala. Çiqa şehîdê îslamê hebin. Xwedayê alemê îdî pîreka wî Esmaa keça Umeys bû. Bi wê re evlî bû. Pîreka wî Esma bû navê keça Uweys. Malûm e li pişt xwe sê zarok hiştin, yetîm hiştin. Ji va zaroka re malûm e Abdullah ê mezin bû. Çû Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam roja sisiya çû mala Cafer kurê apê xwe. Çû wê derê got ka got ji bo birayê min êdî hew bigirîn. Gote zarokê wî jî gote êdî jî çi însanê li wê dê bûn wiha got, got ji bo wî negirîn. Got ew di rehma Xwedê de ye, ew cenneta Xwedê de ye. Dêmek gelê Misliman pişt re got ka zarokê wî ji min re werin. Zarokê wî dibê em birine ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Feqet emoke çûka bûn. Yanî hemdem zeîf bûn. Her sê zarokê Cafer, kurê Ebî Talib. Dêmek gelê Mislimana dibê em birine ba ba Pêxember aleyhîsselam. Wextê ku birine balê Wextê ku birine balê meyîzandin ga pora wa zehf hatiya. Pêxember got ka bakine berberekî ji bo ku serê van bixusênî. Serê wa qusan bê heqê wî çi bû pêxember da aleyhîsselatu wesselam. Piştre gote Esma pîreka Cafer, Xwedê ji wa razî bê, got ma çi îhtîyaciya we heye? Ez ji we re sekinî ma. Esma got ya Resûlê Xwedê ti îhtîyaciyê me nîne. Ê got naxwe çima ev zarokê ha zehf zeîf bûna? Got çima zehf zeîf bûna? Got ya Resûlê Xwedê welleh ez xwarinê didime wa û ez her tiştî jî didime wa lê çav zû li wa dikevin. Çav zû li wa dikevin. Xweşik in û çavê însana, hesûdiya însana bi wa yanî di ber dine wa çav li wa dikevin. Pêxember aleyhî selatu weselam wiha tewsiye lê kir, Got ruqiyê bike. Yanî şîf bixwêne li ser wa û şîfayê ji wa re bixwaze. Şîfayê bixwêne ser we. Çi bixwêne? Demek gelê misilmana Pêxemberê Xwedê aleyhî selam gotiye Îxlas sûresî yanî Qul huwallahu ehed û Qul eûzû birabbil feleqî û Qul eûzû birabbin nasî got va her sêka ser wa bixwêne carê û şîfayê jî ji Xwedê bixwaze. Şîfayê jî ji Xwedê dua dua bika wê Xwedê şîfayê dê we. Esma, pîreka Cafer, Xwedê jê razî bê, israr kir Pêxember eleyhîsselatu wesselam got ya Resûlê Xwedê o zeman ti ser wa bixwêna. Ti va dua ji wa re bika. Pêxemberê Xwedê got na. Got tu ji zarokê xwe re bixwaza û ser wa bixwêna. Îdî Esma gelê misilmana keça Umeys li ser wa xwend û rehet bûn şîva ji wa re xwest. Dême gelê misilmana em jî ser zarokê xwe, ser malê xwe, ser xaniyê xwe, ser çi bê esla îtîbarê bi kesî newênin. Dême gelê misilmana wê ser wa xwend û rehet bûn. Tewsiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam naxwe em jî heta karibin Ayetul Kursî bixwênin, çend ayetê dî jî hene ê nezerê wa jî bixwênin, Sûretê Tebarekê de jî hene. Ji zarokê xwe re daîma, ji malê xwe re daîma van ayetê nezerê. Van duayê nezerê ji xwe re bikin gelî misilmanan. Ew ê ku di riya heq de ya û daîm li ser wê riyê sekiniya, Xwedayê alemê yardimciyê wî ya. Kî dibê berev bê? Nezer bîr baqima naxwe di cehna de Ji însanê re hesed a. Me vêga got hesed dixwaze ya jê herê, dixwaze ya miho bibê, ya dixwaze ku ji wî re werê. Helbûkî jê re nayê. Naxwe dêmeke li misilmana duyguke ji însanê re, niyeteke ji însanê re hesedê di heqê birayê xwe yê misilman de dikê wî jî hefza xwe jê bikin. Xwedayê alemê hefza me ji cîranê hesûd bike, cîranê kîndar bike, cîranê ku buxz û edawet û filan li balê haya, Xwedê me ji wan muhafeze bike, ê eqrebayekî jî ku hebin eynî wilo. Nexwe. Ji nezerê û ji ji girêdana tişta merev dilê merev rehet bê. Sebeb çi ku îmana merev bi Xwedê saxlem bê. Nexwe gelê misilmana daîma bi Xwedê hefza xwe ji va tişta bikin, bi dua bikin, bi xwendina va sûreta em bikin gelê misilmana. Îxlas Sûresî, Feleq Sûresî, Nas Sûresî, Qul Eûzû bi Rabbin Nas yanî heta Ayetul Kursî me got, başqa ayetê dî jî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye ruqyê bike yanî hem bixwêne hem dua bike ji Qur'ana Kerîm. Hinek ayetê wê hene gere meriv wa bixwêne ser van tişta. Û navê Xwedê merev wa bixwênê, yanî Ebdulcebbar, Ebdulxaliq, Ebdulkerîm, Ebdulsemed, yanî 99 navê Xwedê hene, merev wa navê wa bixwênê. Çimku Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi va gotiye şîfayê bikin, bi va gotiye rehmê bixwazin. Înşeallahu teala wê wî çaxî Xwedayê alemê şîfayê xweşiyê jiyênê. Ji bo ku em ji nezerê muhafeze bibin daîma em em ji xwe re dua bikin. Em ji xwe re hefza xwe bi Xwedê ji van tişta bikin. Eûzû billahî mîneşşeytanirrecîm we ya eûzû billahî mînennezerî ji nezerê we ya ji girêdana tişta naxwe ev tuzaxeke ji Ev tuzaxeke hatiye tê kirin ji însana. Bombeke ji însana bal merev ve gelî misilmana. Naxwe merev zanibê go çav heq in. Ema razîbûna Xwedê hîç bi wan nîna. Razîbûna Xwedê hîç bi wan nîna. Bêçilo dê li ser zaroka rehma wa heya, Xwedayê alemê jî wilo rehma wî li ser me heya, eger ku em dua bikin, eger ku em ayetê Quranê bixwênin. Bi sebeb va tişta. Naxwe gelê misilmana yetîm emanetê ummeta pêxember in. Yetîm, emanetê ummeta pêxember in li cem me. Gereka em îhtiyacê wa, em lazimtiya wa, kêfxweşiya wa em daîma bênin. Çimku pêxemberê Xwedê jî tedî berî vêga got ji Cafer zarokê wî re hem serê wa qusandiya hem de jî şîfa û xweşî ji wa re aniye genê misilmana xwestiya. Em jî wa tişta bixwazin înşeallah wê Xwedê li me jî were rehmê. Em tev de emanetê Xwedê bin, em tev de di bin mahiyeta Xwedê de bin, em tev de em tev de Xwedayê alemê me muhafeze bike ji va tişta. Ku ne ew me muhafeze bike, kes nikare me muhafeze bike. Ji wilo gelê misilmana merev hefza xwe bi Xwedê ji van tişta bike. Merev neçe cem ufrikçiya. Ew ê ku pif dikin li xelkê, ew ê ku nizam çawa dikin, perê insana dixwin, esla nîzekî wa nebin, perê insana hema dine hevdu gelê misilmana û nikarin ti tiştekî jî bikin. Bê riza Xwedê kes nikare tiştekî bike. Ji wê yekê gelê misilmana perê xwe bo jina nedine insana, perê xwe bo jina li ber wa ewk nekin, ew nikarin tiştekî bikin. Go karîban ewî ji xwe re kin. Bawer ke çi û firik çê ku heya yanî axlebê wana ew pîreka xwe pev nakin, ew zarokê xwe pev nakin. Ew feqîrtirê ji her kesî na. Ji wê yekê gelê misilmana em tev de hefza xwe ji neqenca bikin înşeallah. Xwedê arîkariyê her kesî ya. Rebbê alemê ya, xwedîkerê alemê ya, muhafazakarê alemê ya. Navik jê Xwedê Hafiz a. Ya Hafiz yanî ya ew Xwedayê ku merev tişta muhafaza dike. Sûr ha ji Xwedê ya. Naxwe navê Xwedê em bibêjin û sûretê Îxlas, sûretê Qul huwallahu ehed, Qul auzu bi rabbin nas, Qul auzu bi rabbil feleq. Xwedayê alemê me teva ji van desîsa, ji van fi'l û finasa Xwedayê alemê me muhafaza bike înşallah. Hûn tev mêne di emanetê Xwedê de.